Îro jî temaşevanên hêja em ê pêşhateyên dawiyê yên gundê Kaxrê yê Efrînê bi wê dest pê bikin. Ji duh ve em dişopînin. Îro jî her şopandina wê em berdewam dikin. Em girîngiyeke mezin didin wê mijarê ji ber ku dilê me, bala me li ser xelkê me ye li gundê Kaxrê zilmeke mezin bi rastî li ser xelkê gund hate kirin, tê kirin, berdewam dike. Binêrin zanyariyên herî dawiyê di derbarê gundê Kaxrê de çi ne. Piştî 24 saetan çekdarên Emşatan dorpêça xwe li ser gund rakirin. Gund girêdayî nahiya Mabeta ye. Çekdaran di nava 24 saetan de înternet li ser gund qut kiribûn, rê nedabûn ku birîndar ji bo nexweşxaneyên bêne şandin û bên dermankirin. Rûdawê navê 15 birîndaran bi dest xist lê hejmara kesên ku di serhildana Kaxrê de birîndar bûbûn hûn dizanin duh zilam hatibûne girtin, jinan li gund dest bi xwepêşandanan kiribûn li dijî zilma çekdarên Emşatan, çekdarên Emşatan jî ew gulebaran kiribûn. Hejmareke mezin birîndar bûbûn lê navê 15 birîndaran gihîştiye me. Piraniya birîndaran jin in ji ber ku jin daketibûne xwepêşandanê. Gefa çekdaran li ser gundiyan bi dawî nehatiye. Çekdar wan tehdîd dikin, dibêjin çi dibe wê hûnê mecbûr bin bacê bidin, peran bidin. Ev dîmen ji mala mixtarê gund hatine girtin, ji wê ji wê malê ve hatine girtin. Çekdaran mala wî têk dane, hûn dibînin mixtar û hevjîna wî jî bi dijwarî ji aliyê çekdarên Emşatan ve hatine îşkencekirin. Gundê Kaxurê yê ser bi nahiyeya Mabata ya herêma Efrînê ji aliyê grûpên çekdar ên Sultan Silêman Şah ve ku bi navê Emşat tê naskirin dorpêç kiriye. Çavkaniyekê ji nav Kaxurê ji Rûdawê re da zanîn ku piştî jinan li naverasta gund nerazîbûna xwe li himber biryarên grûpa Emşat nîşan dabûn, roja Yekşemê demjimêr di duwê paş nîvro çekdarên wê grûpê avêtibûn ser gund û teqe li xelkê kiribûn. Di encamê de herî kêm 15 jin û mêr birîndar bûbûn ku navê wan gihiştiye destê Rûdawê. Di tomareke dengî de ku kopiyek jê gihiştiye destê Rûdawê, Ehmed Qasim muxtarê gundê Kaxurê ji gundiyan dixwaze ku li ser belgeyên ku çekdar ji wan dixwazin îmze bikin. الو مرحبا يا شباب ساعة طبخ يا شباب موعدي ايجي نوتي بصم ناكريا موعدي ما ساعة دهويا الاقتصادية الحوشية استاذ احمد صاحي جنده فام رجع كان حال ياكي امزا ناكري ولا امزا كان وساعة طبخ خوش به وبخير وخوش يدوم ان شاء الله يا رب. Leman Xelîl berdevka Rêxistina Mafên Mirovan li Efrînê ji tora medyayî ya Rûdawê re got, Grûpa Emşat hewl dide rastiya êrîşa çekdarên xwe bo ser gundê Kaxurê veşêre. Sê kes ji vê xelkî gund kom kirine yek jê Hemûdê Mistefa Ebdîn, Ehmed Qasim Muxtarî gund, Hesên Reşîd Êmo hevna kom kirine û hinkê bibin mişkilê dî çî gund de çêbûye aîlok ê mustewtînîn û aîlok xelkî gund şer kirine û mişkile hil bûye. Bi xwe mişkile jî ne wayê mişkile ji mêj de dikişê hevô corê dudiyê gundî koxirê ro dibin û jinê digihênde bi zed û Cemaetê Ebu Emşê jî taban hurmeti jina re jî nake, şerî jina dike. Li gorî çavkaniya Koşka Xurê ji Rûdawê re axiviye, çekdarên Ebu Emşa daxwaz kiribûn ku li ser girêbestekê îmze bikin ku zeviyên kesûkarên wan ku bi wekalet bi rê ve dibin, milkê endamên Rêveberiya Xweser a berê ne. Da ku êdî ew bibe belge di destê wê grûpê de û ew zevî bên desteserkirin. Hisên Omer, Rûdaw. Belê, em ê niha wêneyên sê jinên Kurd yên Kaxrê ku di êrişa çekdarên Emşatan de li gund birîndar bûne bînin ser ekranê hûn dibînin. Yek ji wan jinên Kurd e, yek ji wan xaniman e li ser ekranê diyar e. Navê vê xanimê Li vê dayikê Necah Elo ye. Ev bi Necah Cabo bi guleyên çekdarên Emşatan birîndar bû. Doh Emşatan êrişî gund girtin, derdora gund girtin, birîndar kirin, xelk gulebaran kirin. Ev yek ji wan dayikan e, dayikeke Kurd e. Belê ev jî Cîhan Îso ye, ev jî yek ji wan jinên ku li gundê Kaxrê birîndar bûye, hûn dibînin lekeya xwînê diyar e. Ev jî Zemzem Mistefa ye, ew jî jineke Kurd bû li gundê Kaxrê di encama gulebarana hêzên çekdarên Emşatan de ku hêzeke opozisyona Sûriyê ye ev birîndar kiribûn. Min got hejmara ku navên ketine dest me 15 ne lê hejmar ji 15 kesan birîndar yanî kesên ku birîndar bûne hejmar ji wan hîn zêdetir e. Bêguman her tiştekî nû di derbarê bûyerên Kaxrê de, êrişa Kaxrê de, rewşa Kaxrê ya dawê de bigihê me em ê jî bînin ser ekranê hûn ê agahdarê tiştê herî nû bin li ser rewşa wî gundî. Çar partiyên Rojavayê Kurdistanê Partiya Kurdayetî li Sûrî, Avakirina Demokrata Kurdistanî, Demokratên Kurd, Partiya Demokrata Kurd li Sûrî ku El Partî tê naskirin, Şepêla Azadiya Kurdistanê evane hemûan bi hev re daxuyaniyek belav kirin û ji Tirkiyê xwestin ku li hemberî tiştên li Efrînê çêdibin berpirs e, bi berpirsiyariya xwe rabe. Her çar partiyan Îtîlaf û ENKS'ê jî berpirsên siyasî dîtin di ber van Bûyeran de her wiha gotin siyaseta PYD ya şaş wiha kir ku bajarên di bin dagirkeriya Tirkiyê de bikevin vê rewşa gelekî xerab. Ev daxuyaniyeke wan çar partiyan bû ku bi hev re îmze kiribûn. Her wiha li aliyê din ENKS Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê li ser rewşa Efrînê daxuyaniyek belav kir û wê jî ji Tirkiyê xwest ku bi erkê xwe rabe. Dibêje Efrîn sala 2018 ji aliyê Tirkiyê û çekdarên opozisyona Sûriyê ve hate dagîrkirin û ji wê demê ve binpêkirin berdewam dikin. Encûmena Kurdî di daxuyaniya xwe de dibêje ji ber kiryarên çekdarên bi navê Artêşa Niştimanî rewşa mirovî, aborî, civakî û rewşa jîngehê têk çûye û guhertineke demografîk tê kirin. Çekdar bacên giran li ser sivîlan disepînin, digihê 5000 dolar zêdetir ji bo wergirtina malan 1500 dolar ji bo wergirtina bîrên irtiwazî û 200 dolar ji bo mekbesên zeytûnan ji xelkê têne standin. Çekdaran li ser her dareke zeytûnê jî bi kêmanî 8000 dolar ferz kiriye û dest datîne ser malan û rê nadin xelk vegerine cihê xwe. Ene kesê dibêje çekdar welatiyên Kurd digirin, herî dawî jî li gundê Kaxrê Idrîs Ebo girtine û ji bo wî berdin jî daxwaza 11000 dolar dikin. Ene kesê dibêje divê encûmenên xwecihî ji xelkê resen yê deverê bên hilbijartin.